Em herin mijara komînê bi rastî du beşê wê yî giring hene. Her du beş jî her du cins tê de kar dikin. Hem mêr jî hem jin jî rêvebiriya komînê yanî karekî baş bi mêr re karê bike, karê xwe îfade jî bike û di nav civakê de jî karê bi rola civakê re, di hewldanê bi civakê re rû bi rû karê xwe îfade bike yanî bi roleke baş Jinê ev rol daye lîstandin. Dema berê wextê digotin ma jin nikare yanî ji mala xwe pê ve kar bike. Bes em dimeyzên di hundirê komînê de bi rastî çi komîte heye di hundirê komînê de jinê cihê xwe tê de girtiye. Edaleta jin cardî bi mêr re jî têkildar e, dikare wê pirsgirêkê bi tenê nehêle. Bi rastî di nav civakê de jî jinê bi roleke baş leyst. Jin wela jin yanî Bêçare ye, jin nikare yanî jin cîger e ji hevserokê komînê re. Bes em dibêjin ew anakê ne. Jin û mêr bi hevdu re her du rêvebiriyê komînekê ne. Yanî mêr bêyî jinê nikare ti karî bi serê xwe bike. Yanî ew wexta ku tenê kar bi serê xwe bike dibê sîstema muxtartî û dibê sîstema baviksalarî. Wexta ku bêje jin cîgera min e. Em ji vî tiştî pir aciz in. Em dixwazin rê li pêşiya vê pirsgirêkê bê girtin. Wexta dibêjin mêr tenê hevserokê komînê ye, serokê komînê ye, ne hevserokê komînê ye. Sîstema ku ji komînê re ji pergala komînan re hate danîn, bi rastî sîstema jinê parast û mecal pêşiya jinê vekir ku êdî jin jî li pey mafê jinîtî bigerê. Bi mêr re karkirin, bi mêr re hewldana de Timî jî yanî mafê jinê biparêze. Mijareke xweş e yanî. Niha em dimeyzênin li her cihî dibêjin hevseroka komînê, hevserokê komînê. Cîgertî tê de nîne. Serok jî tê de nîne. Tenê rêvebiriyê komînê ne û mijara me ji xwe roja sebtê jî piştî banka banga Rêber Apo endamê di hundir wê sîwana îdara zatî de. Wexta wê rojê dikine etle li malê dimînin. Perspektîfê Rêber Apo ji xwe got divê her kes di komîna xwe de herê ser kar û xebatê xwe. Cardî niha her gundekî me jin cardî wa xebatkara lev didê hevdu, bi hevdu re bernamcekî dideynên, bi hevdu re kara paqijiyê dikin, rê û rêbazê gund çawa ne nîqaş dikin, tiştê komîn nikaribê çareser ke di roja sebtê de dikevê meriyetê de. Rê û rêba jê re dibînin, bernamcekî xwe, pêşneyarê xwe di roja sebtê de jî ev misoker kirine ku êdî li her gundî komînê me roja sebtê bernamcekî xwe roja sebtê bernamc dideynin, sebta dîtirê jî diqedênin. Yanî bi rastî cihê kêfxweşiyê ye. Em wexta dibêjin jin li ku derê bê gereke nebêjê ez zeîf im. Xebatê xwe yê komînê Gol xwedî li xebatê xwe yê komînê tenê derkevê destkeftiyekî herî mezin e. Ji ber wexta dema berê berî felsefa Rêber Apo, berî Rêber Apo gelek wextê digotin mafê jinê, dîroka jinê me ti maf ji xwe re nedît bi rastî. Em karin bişebihên ku dîroka jin çawa nexweş bû. Bêyî civakê, civak ê di ser re hatibû qevastin. Rêber Apo got heger jin azad nebe civak azad nabe. Bes em îro cardî di vir de dibêjin di hundirwê komînê de, di kar û xebatê komînê de jin hino hino xwe gihandiye wê asta ku êdî dîroka xwe jî bi dest xist û karê xwe yê komînê jî hê bêhtir geş kir. Komîn wexta dibêjin beryara komînê wexta beryareke cemaî bê. Niha meselen hevserokê komînê, hevseroka komînê wexta beryarê bi serê xwe bigirin, li endamê xwe yê komînê nevegerin, ew beryar pûç e. Ew beryar bi serê xwe qet çênabe. Ji ber em dibêjin, niha em dibêjin em li dijî merkeziyetê ne, ew dişebihê merkeziyetê. Wexta bi serê xwe beryarê digirin, dişebihê bi merkeziyetê. Ew nake qet çênabe. Dimîne beryareke pûç, seqet. Yanî wexta bi rihekî cemaî bi endamê xwe re hemû beryarê xwe pêşneyar bikin, pêşneyara hemiya bigirê, piştre ew pêşneyar hemî dikevê pêşneyarekî de. Dibêje pêşneyarek. Tê pêşneyarê xwe bêje, tê bêje, tê bêje, tê bêje, hemî dibêjê ê xwe dibêjin, hemî dibê beryarek. Ew beryar dibêjê beryareke saxlem e û mafê her kesî ye, mafê her kesî dihewênê. Û dibê beryareke cemaî. Hundirê komînê de wexta em bêjin komîn, em nikarin komînê jî ji hundirê gundekî veqetênin. Ew sîsika civakê ye. Yanî komîn, wexta em dibêjin komîn nirxê civakê ye. Komîn sîsika civakê ye. Û niha jî cardî weka Kongreya Star cardî me hemle jî me li dest xistiye. Niha em komînê xwe xweser jî em dinava kirin. Nagirê jin digirin. Jin karê bi hevdû re qerareke cemaî derxê. Jin ji xwe nikarê ser jinê qerarekê derxê. Ille bi hevdû re nîqaş dikin, digihine çareseriyekê. Jin karê xwe dikir, jin tiştek nema nedikir. Jin hemû tişt dikir. Bes ino ew teba jinê xwe ya nedikir. Teba jinê xwe ya nedikir. Bes niha di nîzamê me niha de yanî jin vêca vêca diştexilê, jin xwe eşkere kiriya, navê wê derketiya, şixulê wê derketiya, nîzamekî nû dibelişê di komînatê xwe de. Em ka em niha ez bêjim em kom komîne ne, jinê me yê komînê berî niha em derdikevine gunda jî em komîna dibînin. Yanî jina me hê di bin dextê de hene. Hê silta ser we heye, hê inf ser we heye. Bes em jî xwe digihênin va jinê ku asê ne. Em digihine va jinê ku asê ne, em zîhniyetê em mijwara dikin, em perwerda din, em muhadera din.